Yani %40 ancak ma. Tabii. %40. Gilî û gazinên mehlê çi ne ji we re çi dixwazin ji we? Gazinde yê tarikata yani ev nabe gehtî de digehtî de yani yê yacağı den, mutacı den, Elbistancı den, Betanyancı den, Ofiyancı den. Fakat şimdi Mirat Hamid xazıtı. Yani yê mağdur ne Mirat Hamid xazıt. Ev hene marivan tişte çürüne, tişte marivan hatine yê marivan xurabini von geretet xazıt. Ya wal xwedî terazi ev qet ev dervene çadır derçünle. Ama tu bir apartmanı her mar xade naçi yani Mirat Hamid xazıt. Yani ê kesê ku xaniyan zirar nedîtine ji çadira da dimîne ne? Hadi ekseriyet, ekseriyet. Yani Ew ji tirsê. %80'in he çadırından. Baş e Xalê Şikrî gelek spas. Sağ olasın. Xwedê alîkariya be. Xwedê yardımcı bütün Müslüman bari. Çadır adamı. Çawa? Yê mala xirab bû jî çadır adane, yê xirab nebû jî çadır adane. Ji elhamdülillah mala xirab bû hiç çadır nedanî. Hiç bê çadırın. Yê mala xirab nebû çadır danî kontej danî. Teşekkür ederim. Ser çawa? Mala xirab nebû çadır ji standine kontej ji standine. Yê ku mala xirab bû tiştê nestandine. Çima ev ya kî par dike? E valla em nizanin yetkili lazım bizanin. Devlet lazım nedete mevfi xwe dete her kesekî. Feqîr hene bi xwedê mala xirab jî bûye çadir jî nedanî branda bo xwe vegirtine branda dane. E xwedê derêne malê to xirab jî nebûne tiştê malê wan hatine hem kontey standine hem çadir standine. Hoca ona gor wê em nizanim em ê devê xwe ji kê re vekin. Yetkili kişke kê ku yardımê bide me em nizanin. Xwedê mezin e. Erê wala Xwedê mezin inşallah. Mala te li kîjan taxê bi Mala dana min kê? Şehmiyan Altiye. Ê we jî xanî xirab bû? Xanî xirab bûye, hesar tezbît hatiye gotiye sakin nekevne tê de. Xwedê çadir jî nedane me. İmkanı xwe me bixwe branda kiriye me vegirtine. Em neh nüfusin em bindane. Tu çi karî dikî? Ez batalim. Batalim evet haftaya belediye rakime iş. Askeri ücreti 6 meha geçici olarak. Ez rakime iş ve diyem neh nüfusin em nizam şi biçim. Ji ew kesên ku xwe ew di çadira da dimînin xwarin û vexwarina xwe çawa peyda dikin? Wallah em imkanı xwe peyda dikin. Bi îmkanê xwe. Erê wallah em imkanı xwe ne. Heske hem dikarin berê xwe ji şehmiyan altı zaten hemû boşaltmış bûye. Xwedê cihê sat mal lê heyvê govê çar mal nemane tê de hemû revîne çûne. Tirsê depremê de çûne. Em hindek yê ku imkanın me çi em biçin em mane. Em berxwedan jiyane. Yani Wekî tu- xwedawetî berxwedan jiyane. Em mecbûrin bimîne. Neyse, tu Erê. dibêjî ew kesên ku derfetan îmkanan hebûn ew çûn ê ku perê wan derfetan tune bûn man. E valla %60 yaşındaydı. İnkamı da hey çun, yetku inkamı da normal aman elver. Xwedê mezin e bo me jî. Em Xwedê yardımcı be. Xwedê ji te rast. Gelek teşekkür ederim. Navê te me ne got? Navê min Silêman. Xwedê ji te rast. Teşekkür ederim. Dixwazin rewşa Wanê ana ji we gota pêş serê xwe îro çewe yani erdhejeke gelek sosret em bêjin bas kir ku gelek mirov mexdûr bûn. Hûn jî mexdûr in lê heman demê de barê we jî gelek giran e. Îcar dixwazin ji serê heyan hûn ê çi hate serê we hem ji temaşevanên we re bêjin hem ji rewşa niha re we bikin. Em tabii bêguman deprema ewil da derbas bû yani karesatek hat 23 meha daha da derbas bû işte herkesi wek tiştekî normal pêşwazî kir yani çek xwezî pêşwazî kir gele cara erdhej çêbûne wê dîroka nêzîk de heta belkî nav 10 15 sala sê çar ciya Türkiye'de de erdhej çêbûn insan mirin. Piştî wê jî yanî weke 10 roj derbas bû însan carek ket nav hewldanekî da yê derbasî xaniyê xwe bû yê ji bo karê xwe carekê dinê têkûz bike ser wê xebatê çûn. Hêdî hêdî berbaşî şema nehê meha 11 da deprema dudiya erdheja dudiya çêbû piştî wênê tesîra wê ya herî mezin ser derûniya yan ser maneviyata însana kir. Baweriya kesî bi tiştekî nema. Bi jiyanê rojê pêşiya me de carekê jiyanekê çêbibe yê werin wê jiyanê ava bikin ew ziwanê nema. Ji ber wênê jî ez bawer dikim ji sê paya du payna derkete dervayî Wanê gelê Wanê. Ji ber wê bajar vala bû. Tabi destpêka zivistanê de yani. Dawiya payîzê destpêka zivistanê dev deprem ev erdhej ku pêk hat daha zêde tesîra wê çêbû. Daha yanî neyînî da tesîra wê zêde ser gel çêbû. Sermayê dest pê kir, baranê dest pê kir, berfê dest pê kir. Ew pirsgirêka însan ciyê tê bûn kî der star bibin ew derkete pêşiyê da gorî wêne ji gerek amadekarî çêbibin. Yani daxwaziya gelê herî sereke de ew e ciyekî têya lêya star bibin, têya bimînin. Kon ya da çadir ya da konteyner işte xanî prefabrik wek demeke nêzik da ji bo werine çêkirinê ama bi mayînde nebe yani ji bo demeke arê da navberê da ji bo ew çareserî pêşwazî ama najê du meh derbas bû ser da ser deprema yekemîn hatayî hêj niha jê hazirî negihîştine encamekî de niha tiştê herî giran Wanê da însan cihê têya bimînin. Pirsgirêk e. Belkî derwal Wanê din herî sedî işte sedî û dijî ser piyan e. Xaniyê Wanê, malê Wanê ser piya dixwîn ama em bawer dikin hêya û tespît neqediyane û ji bo hesarê, ji bo zirarê xaniya têya û berdewam e û xebata me berdewam ku biqede bigiye dawî de 60% ev binayê xaniyê ser piya em dibîn 60% dibînî însan dikarin têkevnê. Ya yê werin hilweşandin ya careke nû em qayîm kirine, careke nû werin zexm kirinê de ancak îsa têkevnê binî de. Ji bo wê jî bütçeyeke mezin lazim e. Ji bo wê alîkariya dewletê lazim e. Ji bo wênê jî dewlet kere nexşerêyekî bide pêşiya xwe de. Yani gelê dera bû wek herema afetê hate îlan kirinê de ya da herema işte afet girtiye bi afetê re rû bi rû maye gorî wê îlan dikirin her kesî ji zanebû çi karê were kirinê de. Ama îro em wênê Wanê nabînin. Îro em wênê Wanê nabînin me daxwazê me çêbûn. Yani herî nêzik di bajarê Rîzeyê de lehî çêbû û ev xebat hate kirinê de çima îro Wanê nekirin me wê sual kir. Tabii gelek yani hencet bahane derxistine pêşiya me de. Gelek tişt gotin ama herî dawî artık tiştek destê wan de nema. Alîkarê AKP, alîkarê serokê AKP Hüseyin Çelik du dema jî milletvekilê Wanê kiribû. Yani bi bernameke zindî da ya CNN Türkiye'de derket got em herema afet ilan bikin gerem wek perê dine şaredarî gere sê qata zêde bibe. Ji ber wêne jî tu hewce nakem îlan bikin zirara şaredariyê tune ye. Me jî ev soz da me got hûn herema afet îlan bikin rewşa Wanê derxine mîna 22 meha deha bira aboriya û bazirganiya bajêr carkê bigêje wê astê em tu pera ji hikûmetê naxwazin, hikûmeta wê jî naxwazin. Ama di şexsê me de jî hûn vî ceza dine vî gelê de vî bajarê de. Îro jî niha jî tu pala xwe dinê hê jî ev pirsgirêk hemû berdewam in. Yani însan xanî çêbûne, mal çênebin. Bêguman tiştekî qolay nîne, tiştekî zef hêsan nîne. Yani di rojek de nabe, hefteyek de çareserî nabe. Ama meriv bizanbe nexşerêya wan çi ye, yê çi were kirinê de, kijan demê kijan karê were kirinê de ku ew zelal bibe gorî wêne ji baweriya gel, baweriya me tişta çêbibe. Ama îro jî heye ew sıkıntı, ew pirsgirêk berdewam dikin. Roja erdhej çêbûye. Roja erdhej çêbûye niha bêguman qanûn hene yani. Gorî min zaf tiştê rast nînin jî ama qanûneke dê ji demeke karesatek çêbû Valiyê bajêr wek koordînatör tê binav kirin, sazî hemû dora wî gere wê koordînasyonê ew pêk bîne. Piştî erdhej çêbû em derketin nava bajêr çiqas hesare ye, çiqas enkaze ye, piştî ez valî geriya. Sêrciya telefona wê birkî yani bersiv nade. Mala wî, konutê wî cihê afet koordînasyon. Sê ciyalê gerem walî tune. Ku daye işte alîkarî bi deket pê bo me ne pirsgirêk e. Em çi bikin, em tevê me çawa bikin? Yek we bira were vira got em ê tiştekî derxine pêşiya xwe. Me alîkarê alîkarê min çû. Alîkarê serok şaredariyê. Hevalê me çû wira hat got wele gotine işte wezîrek hatiye Beşîr Atalay gotiye bira me wira da nirxandinek hatiye kirinê şaredarî here karê xwe yê bin erdê mêze bike. Yani sadece rola me ev be vê vê navê koordinasyonê de got ev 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 qas. Ya me got zaten karê me ye yani erdhej çêbe jî çênebe ev zaten karê me ye em ê vê bikin ama ji bo vê erdhejê rolek erkekê me yê çêbibe navê koordinasyonê tune be got ji ev me re gotiye. Me careke nêvalê xişand. Tam wê demê ji me re bernama Serokwezîr ya Erdogan yê were Wanê çi bike, civîna bike ew me re nehate gotin yanî tev jî nekirin. Tesadufî hevalê me careke çû re bala xwe yê te kevne civînê de Serokwezîr hatiye hemû saziyek kom dike dikevne civînê de hevalê me were ji navê derxistin. Li nedane civînê de. Li nedane civînê de piştî me ji bo em çi bikin em em jî wişare di ji me re dijin alternatîf xebatekî bikin herin bi serê xwe çi dikin bikin. Me jî wek masa krîzê me jî masa kava kir. Piştî em şaredariyê me yê BDP'yê re, saziyê yanî dost, yê nas, her kesî re em ket têkiliyê hûn çi dikarin alîkariya me bikin. Me jî ew organîzasyon bi wî şeklî bi rê ve bir ama me roja ewil de heta rojê dîsa me ew hevalê xwe ji wir re nekişandiye. Yanî alîkarê min, hevalek me her daîm li wê koordînasyonê dane. Ama Sıkıntîk çêdibe, pirsgirêkek çêdibe bira şaredarî bike ser çavan. Temam ama derfet destê we dane, budçe destê we dane ev ê çawa were çêkirinê? Hûn ê çiqas prefabrîk çêkbin, çiqas konteyner belav bikin, çiqas çadir belav bikin, çiqas budçe ji we re hatiye hûn ê ev ê ku de xerc bikin, ev ê bi me re parve kirin û ra tişte tune ye. Û ra da em dikin zaten hewce nake şaredarî. Ama Gel yanî gel nerazîbûn nîşan dan. Şaredarî çima tevî karî nakin? Ê gobra şaredarî wer. Em çûn çend cara daxuyaniya didin, yê daxuyaniya çapemeniyê ser rewşê bidin îşte em vî karî vî karî dikin, deqa dawiyê ban min dikin, were tu ji tev daxuyanî bibe. Ez du cara ji çûm. Ama ne beriya wê tiştek min re tê parkirin ne piştî wê. Yani weka ku tu ne bihesibînin. Tu ne bihesibînin der tê yanî wexta ku pirsgirêya tişte şaredarî zaten tev wî bû me ev tiştane gotin hemû rast in ama ji bala me hemû rast nînin sadece ber kameraya xwestin me têxina hevalê yanî hevalbendê wan derewê xwe. Me jî ev ev rewşa qebûl nekir. Ji bo xebatê, ji bo alîkariyê, ji bo em tev bixebitin tu wexta me xwe dûr nexist. Ama tiştek me re nehate parkinê. Yanî biryara da em tev biryara nebin, biryar bê me werine girtinê tiştekî em pê nizamin heqeten rast e ne rast e. Em pê nizamin dixwazin ew ê werin ber kamera bi devê me bine gotin yan jî me bine req û bine rûniştandin me bine teyîtkirin da. Me ji wek tiştekî ehlaqî nîne. Em tiştekî pê nizanbin rastiya wê çi ye çi nîne em pê nizanin em nayên wira rûnanê. Em tûn derdikevin weke pênc rûpela tiştekî dixwînin. Ama tu dêjî min hemû çadir dane her kesî da. Ez dertê me sedî nodê wan çadir negirtiye. Hûn dêjin werin ber kamera van derewê me jî bibine hevalbendê wan a. Em ji vêne me jî ew qebûl nekir. Ama çi ji me hatiye xastinê. Hemû sazê, sazê valî na. Yanî ya li tenduristî be, ya li perwerdê dibe, unîversîte dibe. Sazê heta niha me tu kes red nekiriye. Gorî hêza me jî em tevlê bûne. Gorî quweta me jî em tevlê bûne. Ama zaten Huseyîn Çelîk îtiraf kir. Yanî em vê belediyê em ê binê sekinandinê de. Xebatê wan em ê wek ambargokî binê ser de. Em ê binê sekinandinê de. Bila tiştê destê wan neyê. Tiştekî sadece kêmasiya wê ev e, afîş pankartê AKP'ê hilbijartinê tune ne. Yanî tu dera xwe dinê 20 metreya çadirekî vedikin 40 metre ji pankartekî pê ve dikin. Hem şaredariyê wan ê devra tên hem AKP xebata dike. Tiştê wan ê kêm posterê Erdogan ya da îşte afîşê hilbijartinê nayînin. Yanî hemû xebatê xwe bi vî mantiqî kirin. Tiştê em jê aciz bûn ev e. Em xebat bikin. Hûn derkevin xwedî van xebata derkevin. Em nabêjin em xwediyê xebatan in. Budçeya we hûn lê xwedî derkevin ama hege hûn dixwazin em ne hevalbendê we em rast bin. Min bi xwe eva ji valê re hem telefon hem şûn rûyî gotiye. Hûn dêjin em çadir didin, em baraka didin ama tiştekî ez nabînim. Ê kok tune ye. Ama tu nebêjim ku em derkevin ez werim kileka te rim. Em bêjin wela destê me de deh çadir heye em van deh çadire ji binê vî şeklî bidin. Yan jî 1000 çadirê me heye yan jî qet tune ye. Em ê vî gel re bi rast parve bikin. Ama mantiqa mantalita anî Komara Tirkiyeyê de ev heye. Dewlet her daîm mezin e, her daîm bilind e. Gere hemwelatî vê aciziyê nizanin. Aciziya dewletê pê nizanin. Ev tiştekî nabêjim. Ez bawer nakim tiştekî zêde çunkî yanî bernameyeke wan e zelal yê çi bikin bi qafekî vekirî ayîn ortê tune ye ji bo ji bo tesîra vê karesetê ortê rabikin. Ama bêguman şaredarê Erdişê ez bawer dikim alîkarî kirin. Xwe xwe îtiraf jî kirin yanî. Xwe xwe jî gotin. Ama tabî şaredarî BDP'ê bi şexsê BDP'ê de gel ceza dine gel de yanî. Yê ev destê wan de nin. Ev derfet, ev îmkan, ev budçe destê wan de nin. Gorî bi çi mantiqê çin em hê nizanin. Gorî bi kîjan mantiqê çawa belav dikin em nizanin. Yanî dêjin me sedî îşte 70,000 çadir hate Wanê, kon hate Wanê. Ama ez bawer dikim 60% Wanê hîn tişte negirtiye. Çadir herî ewil ku da çû mesela. Herî roja ewil 2000 çadir hat hemû ji yalê ewlekariyê re. Müdüriyeta ewlekariyê re. Yanî pêşê hemû saziyê fermî dane saziyê xwe yê fermî paşê sira hate gel da. Yanî gel ji bo çadirekî bistîne wala cop xarin, ava sar xarin, ava bi tazîk, gaz xarin. Yanî tu dinyayê de ez bawer nakim tu dewletekî di nava karesetekî de hemwelatiyê xwe de vê muamelê bike. Yanî eva jî wanê hate jiyandan da. Ama dema hate pirskirinê de Hüseyin Çelik derket ez vêne hep mînak didim. 10 cara belkî gotin ama ya herî dawiyê mînak bername Cüneyt Özdemir ya CNN Türkiye'de got ew zaten BDP'li bû. Yê hatin işte walî protesto kirin, nizam çi kirin, ew provokatör bûn, BDP'li bûn. Ji bo jî co hatine co bixwarin yani. Dekit bi awayek eşkere yani di mantıqa van da ku tiştekî hebe zaten hani tiştekî bê kirinê tune. Ama bêguman tiştekî hay jî derket ortê. Yani her terefê Türkiye'de. Hemû gelê Türkiye'de, hemû derveyê Türkiye'de wek seferberîk hate çêkirinê da. Hakikaten yani hemû herkese re spasdarin. Hemû gela da, hemû saziya da yani cihê sivîl, organizeyê sivîl alîkarîke gelekî mezin ji wanê re kirin. Ama bêguman ew ji hetanî derekî. Piştî wê alîkariyê belkî nava du hefta da normal bû sadece ew alîkar ama piştî du hefta şûnda rol dikeve ser yani kar berpirsiyarî dikeve ser milê dewletê ya saziya da. Em belediye ji xwe dûr naxin. Bêguman belediye em zaf hazirî yani amadekariyê me hebû ji bo afeteke ha ji bo kareseteke bêguman em jî zaf tiştekî ew me da tune bû. Ama imkanê me jî ev bû. Îro şûnda jî çi dibe bira bibe ama gelê wanê gere neyê mexdûrkirinê de. Yani gelê wanê işte rêdayî vê partiyê çû vê partiyê ev BDP'lî bû nizam ev çi bû gere ev nava gel gerçek rastî gere were derketinê de. Ev nav devlet dikarin sîteyê wan jî teqî bikin. Sadece 234 milyon ya da trilyonê berê alîkarî ji derve hatiye Türkiye'ye pere. Yani 5 milyon dolar sadece Suudi Arabistan'da yani evi zanin. Milyon dolarek Barzani da. Birez Mesut Barzani. Ama ev perak çağa te xerç kirine, kuda te xerç kirine da. Ama evi tiştek ne hate, mere ne hate far vekirin. Xinc hükümete de yani hükümeta navendi, bütçe navendi da ew perê hat. Stiçi mer hate gotin 17 trilyon hemen roje ewil da ji valî Wanê re hat, ji vilayetê re hat. İşte 4 milyon dane emniyetê da, 2 milyon dane sağlık müdürü, nizam 3 milyon dane TEDAŞ'ı ev qas. Ev çawa bû çi bû ama ve ev jî zeft dîne gotin. Başbakan jî tîne yani serokwezîr jî tîne zimanda işte belê şaredariyê BDP'yî çi dikin. 98 şaredariyê me hene rast e. 98 şaredarî destê me danin. Ege zêde ege kêm tiştekî jî kirin. Ew gel takdir bike yani gunda pêşê kê çû gunda da ew gelê gund zanin. Xwedê bizan be ew gelê gund zanin. Ne hewce jî ew meriv bêje jî işte karê me yani berpirsiyara me ye gelê me mecbûrin jê me bikin. Hege çi şaredariya wan em şaredariya me dinê ama rastiyê jî heye bütçe 96 şaredariyê me kom bikin, top bikin bir never hep sadece müdüriye karayolları ya heremi ya bölge juvaniye sadece bütçe me 98 şaredariya tişte kindik bütçe ve salek ziyetire. Ama devlet yani Erdoğan ekibi hemû imkanı devleti ve 98 şaredariya xistine veke evda. Ama em hevî jî dikarin hani ew bêjin devletê rakamê fermî dan got me heta niha. 34,000 însan bi cîh kiriye, biriye derê dinê de kî û kampê işte sosyal tesis vesaire birine. Ama ez evê çikin 70-80 hezar însan sadece şaredarî me nalê xwe derketine. Sadece navçeyeke me, navça me Geverê ez ro înê çûm. Yani ew însanê me çûne û ra çi dikin, halê wan çi ne, rewşa wan çi ne. Sadece yê serî şaredarî ne dane. Yani belkî wek 100 malbat jî bi îmkanê wan in, hewceya wan şaredariyê tune ye, dikarin xwe xayî bikin. 735 malbata serî şaredariyê de xanî dixwazin. Û ew xanî ji wan re dibînin, mala ji wan re dibînin, xwarinê ji wan re dibînin. Sadece navçeyeke me ev kiriye. Ama here Amedê, Batmanê ev xebat jî heye yani. Belkî 60-70 hezar însanî zêdetir jî ev şaredariyê me wira çiqas zor be jî, çiqas zehmet be jî pê alîkariya wan tê kirinê ama bêguman ew têrê nake yani. Gerem daha zêde bike. Ji roja ewil de hetanî roja îro jî alîkarî gelekî mezin hate kirin. Yani hemû yê alîkarî ji gelê Wanê re şandin, dane gelê Wanê. Bi rêya kê dibe bira bibe, bi rêya me be, bi rêya Qizlayê be, rêya walî be, kê dibe bira bibe. Ew gel, ew sazî dezgehî sivîl alîkariya din ji wan re hemû spasdar in, spasiyê xwe dikin. Seferberiya gel roja ewil çada nîşandanê de carekê din ji bo hemû gelê Wanê em carekê din dixwazin berdewamiya wê dixwazin. Hê jî vê zivist hetanî ev zivistan nexede pirsgirêkê me jî hebin. Bêguman jî yani hê jî dewam dikin, hê jî daha zêde dibin dewam dikin. Em însanê me çûne bajara ve îro sibe vegerin, em însanê me mayîn nav bajêr de na karê xwe qeyb kiriye, yani winda kiriye. Aborî zaten hani bajarek zehf aboriya wî dewlemend nebû wan. İnsan çi dixebitin, inşaata dixebitin, nizamdara dixebitin pê jiyana xwe rojane derbas dikirin. Ev insanê me manê ev kar jî destê wan çû. Yani aborî jî çêbû zaten yani yani fizîkî tesîra erdhejê zehf mezin bû. Ev îhtiyacê me hemû alîkariye heye. Ji ber vê zaten hemû gel, hemû gelê Tirkiyeyê, derveyê Tirkiyeyê ev dane nîşandan da. Ev hêstê xwe, ev alîkariya xwe, ev seferberî dane nîşandan da. Em hem spas dikin hem carekê berdewama wê dixwazin.